Dibe ku gelek kesan dîmenekî wiha nedîtibe lê dema we ev dîmen dît bizanibin ku li Meletiyê dema berhevkirina qeysiyan ango mişmişan e. Bajarê Kurdan Meletî navenda mişmişên hişkirî ên cîhanê ye. Li 11 navçeyên Meletiyê 11 milyon û 300 hezar darên qeysiyan hene. Hema li Meletiyê herkes karê qeysiyan dike. Lê îsal ji ber guherîna keşhewayê û barana dijwar rekoltaya qeysiyan li Meletiyê ji 120 hezar tonan daketiye 65 hezar tonî. Li gorî rêveberên Odeya Zîraetê ya Argayê ango Akçadağê sala 2014 netê de di nava 20 salên dawiyê de cara yekemîn ku berhema qeysiyan ev qas kêm dibe. Malatya Meletî paytexta qeysiyan hişkiriye. Paytexta qeysiyan a Meletiyê jî navçeya me Arga ye. Ji sadî 85 qeysiyan hişkirî yên cîhanê ji Meletiyê diçin. Ji sadî 25 vê berhema qeysiyê jî li navçeya me tê bidestxistin. Îsal berhem kêm bû, lê biha wê nexirab e. Bes berhem pir kêm e. Düşüktür. Buna bağlı olarak da fiyatlar iyi. Ama ürün yoktur çiftçinin. Celal Şahîl jî yek ji wan hilberînenên qeysiyan ên Argaya Meletiyê. Wî 105 donim erda jotiye. Lê li gorî gotina wî îsal zirareke mezin kiriye. Maliyeti bize çok pahalıya mal oluyor. Lêçûna qeysiyan pir e. Em karkerên xwe ji derve tînin. Mazot buha ye, gübre buha ye. Dema ku berhem zêde be, buhaya wê kêm dibe, lê dema ku berhem kêm be, buha bilind dibe. Li îcar jî kar û zirar hev dernaxe. Em dixwazin dewlet piştgiriya cotkarên qeysiyan bike. Çiftçinin durumu çok iç açıcı değil. Kîloya qeysiyan ter ên Meletiyê îsal di navbera 5-6 lîreyê Tirk de ye. Qeysiyan hişkirî jî buhayê wê di navbera 25 û 30 lîreyê de ye. Qeysî ne tenê ji bo Meletiyê ji bo xelkê derdorê jî bûye debara jiyanê. Her sal bi dehan hezar karker ji bajarên cuda têne nava zeviyê qeysiyan û bi heqdestê xwe debara jiyana xwe dikin. Dema ku berhemên qeysiyan di ser 100 hezar tonî re be, salane 40 hezar karker ji bajarên din ên Kurdan tên Meletiyê û dest bi karên qeysiyan dikin. Lê îsal ji ber berhema kêm a qeysiyan tenê 8 hezar karker di neva zeviyan de dixebitin. Piraniya wan jî ji bajarê Rûhayê hatine. Geçim tane zati em heşt külfetin em dişoğulun işte hakkı peri xo hakkı nani xo em derdixin. Ez öğrenciyim. Sınavı derketi ez mati akura okul harcı okula. Mey beçareydi öğrenciyim. 5-6 öğrenciye xwendin dedin. Ne fabrikek ne karek ne işek mey ker hay çarbike. Qeysiyên Meletiyê hem di bazara navxweyî ya Tirkiyê û hem jî di bazara cîhanê de ciyekî sereke digire. Ji Meletiyê bo Almanya, Fransa, Amerîka, Kanada û gelek welatên cîhanê qeysiyên hişkirî tên şandin. Maşallah dekak Rûda û Meletî.